Radyoya Dengê Gel, dengê to yê hawlatiya. Cinava Nûçena Radyoya Dengê Gel dem baş ku dernihê jayra 22 çile 2024 duşeme li Brukselê saet 12 li Amedê jî saet 14 ye. Em ê nûçeyê nava rojê pêşkêş bikin, dest bikê çend ser nûçe. Însiyatîfa ji Ocalan re Azadî ji Neteweyên Yekbûyî re name şand. Greva birçîbûnê ya girtiyan ket roja 57an. SP bi sê rojên greva birçîbûnê piştgiriyê dide girtiyan. Li Ewropa li dijî tecrîd û dagirkeriyê çalakî pêk hatin. Ji AKP'ê planên nîjadkuj hem dengan zêde dike hem jî demografiyê diguhere. Fikrî Rêber Apo fikrê mirovahî giştî ye û ji bo mirovahiyê bi giştî ye. Gerek dike mirovahî li Rêber Apo xwedî derkeve. Azadiya fîzîkî ya Rêber Apo erkekî exlaqî ye ya mirovahiyê bi giştî ye. Azadiya fîzîkî ya Rêber Apo temamkirina azadiya mirovahiyê bi giştî ye. Dubare roj baş were gudarên hêja Însiyatîfa Azadiya Rêber Abdullah Ocalan û Însiyatîfa Parêzerên Rêber Apo a Sûriyeyê ji Serokê nû yê Komîseriya Bilind ya Mafê Mirovan a Netewên Yekbûyî re peyam şand. Komîseriya Bilind ya Mafê Mirovan a Netewên Yekbûyî di civîna xwe ya dehê Çileyê 2024 an de nûnerê daîmî yê Mexribê ango Fasê yê Ofîsa Netewên Yekbûyî ya Cenevê Omer Zinîbar wekî serokê nû yê komîseriyê hilbijartibû. Însiyatîfa Azadiya Rêber Abdullah Ocalan ya Sûriyê û Însiyatîfa Parêzerên Rêber Abdullah Ocalan ya Sûriyê ji Omer Zinîber re nameyek şandin. Li gorî agahiyên ku endamên însiyatîfê dan, Omer Zinîber ji ber erka wî ya nû hatiye pîrozkirin. Jê hatiye xwestin ku ji bo bidawîbûna tecrîda li ser Rêber Abdullah Ocalan û pêkanîna azadiya wî ya fîzîkî mijarê bixin rojeva xwe. Di nameyê de rewşa li Îmrali û sûcên li dijî Rêber Abdullah Ocalan hatin rêzkirin. Hêjayî bibîrxistinê ye ku di 31 Kanûna 2023 de jî 1025 parêzerên li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bi daxwaza azadiya fîzîkî ya Rêber Apo îmzeyên xwe ji Rêxistina Efûyê ya Navnetewî re şandibûn. Girtiyên siyasî li girtîgehên Bakurê Kurdistan Tirkiye ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan û rakirina tecrîdê dest bi greva birçîbûnê ya bi dorvegerî kirine. Çalakî îro di roja 57an de ye. Hevseroka TUAYDER'ê Hatîce Guneş derbarê tecrîda li ser Rêber Apo û grevên birçîbûnê de û nobetên edaletê de axivî. Banga xwedîderketina çalakiyan li her kesî kir. Weke ku hûn dizanin 25 sal e Birêz Ocalan hatiye girtin. Piştî ku hate girtin bi rastî jî ji xwe dest ji hingê ve jî tecrîd dest pê kiriye. Ji bo ku yanî tu awey îrade ew ka hêviya wî û derva û ew ka nemîne ew jî li ser Birêz Ocalan ve girêdayî ye. Yanî bûya li vê hêviya însana bişkêne ya wana xetek hucreyê yanî ji însana îzole bike yanî tecrîd ji xwe ev e başka tecrîd çi heye kî? Mirovek temam tu dixî pişte çar dîwara pekî tu fizîkî tu wî dixî Mesela tecrîd dikî tu dixî ew kî ama gavê ku tu bi tena serê xwe di hucreyê de yekî bêlî weke li ser îrada wî li ser zihînê wî li ser her awayê tu wî îzole dikî. Tabî çiqa diçe giran dibe. Mesela êdî hatiye wî astê kî girtîgeh bûye weke ciyê îşkencê, ciyê mirinê. Tu awayê mesela ji însana ji ew ka agahî nagirin yanî. Ewilî mesela bi 20 heba ba hev bûn en azin de li hev xwedî derdiketana ama vê ga weka sê tîpî wana derxistiye tu awayî ne kesî re cem hev ne dikarin hev bibînin malbat jî 15 rojê carek mesela telefone û yanî gavê ku dertêne görüşê jî gavê dertên hevdîtinê jî tenê malbat dibînin ji ber wî Îro bên telefon xistine ode mesela. Ew jî çi ye? Ne ku ji xêra ji bo xêra wan re xwestine xistine, ji bo ku tu awayî kesî nebînin. Gelek heval hene nexweş in, nikarin xwe endame bikin, nikarin xwe xwedî derkevin ama tek hucrê de tenê dêlin. Û gelek heval weke hûn dibînin kuştî têne dîtin kesek nizane întihar kiriye û hatiye kuştin çimkî kesek nabîne kesek ji wan agahî nayê. Îro gelek mesela kampanya dest pê kirine erê baş e watedar e ama hindik e. Gelekê hemû civak li vî xwedî derkeve. Gelek kampanya derxe gerekirse bila ji İçişleri Bakanı, Dışişleri Bakanı ji teva re bila mektuba bişêne. Mesela kampanyayeka me ji bo girtîgeha dest pê kir mektuba. Bila ev mesela dikare berfireh bibe. Hemû civak bila bişêne ji girtîgeha re mektuba, bila konferansa çêkin, bila yanî li ser wî bisekinin. Îro ev nobeta ku dayik dest pê kirine bila bê ew wate nemîne bi rastî jî. Hemû civak em vî hêvî dikin xwedî derkevin li van dayikê me û berfireh bikin. Hemî roj eva me geleke bibe tecrîd. Rêxistina Stenbolê ya SPJ dest bi greva birçîbûnê ya ji bo sê rojan kir. Greva birçîbûna girtiyan ku du meh li pey xwe hiştin. SPJ piştgiriyê dide ji bo piştgiriyê bide greva birçîbûna li girtîgehan sibe ji bo sê rojan wê dest bi greva birçîbûnê bike. Rêvebera Stenbolê ya SP Leyla Can li ser mijarê ji ANF'ê re axivî got, Tevgera Çep ya Kedkar dema ku qala têkoşîna azadiya Kurd tê kirin her tim gavekê li paş dimîne. Me gelek caran dît ku ev xeta polîtîka şoven e û hîna neguheriye û divê ev şovenîzm bê guhertin. Em dibînin ku piştgirî ji têkoşîna azadiya Filîstînê re tê dayîn lê îtiraz li polîtîkayên êrîşan, polîtîkayên dagirkeriya li ser Rojava nayê kirin. Bêguman em ê xwedî li Filîstînê derkevin lê em ê li ber dagirkirina Rojava jî rabin. Weke sosyalîst ev yek wezîfeya me ye. Di dema Efrînê de akademîsyenên aştîxwaz rastî êrîşan hatin. Yek ji van Şebnem Korur Fîncanci bû. Herî dawî jî Parlamentera dem Partiyê Edalet Kaya ji ber ku li ser tecrîda birêz li ser Birêz Ocalan axivî, rastî gefa mirinê hat. Divê em vê siyaseta qirêj û sexte mehkûm bikin. Leyla Can diyar kir ku rejîmê bi taybetî zextên li ser zindanan zêde kirine û got sîstema tecrîdê li hemû girtîgehan belav bûye. Greva birçîbûna li dijî tecrîda li Îmrali zêde neketiye rojevê û got em wekî SP dixwazin bandora şovenîzma li ser tevgera sosyalîst ya Tirkiyeyê jî bişkînin, ji bo vê jî me biryar da ku dest bi greva birçîbûnê bikin û em ê li qadan jî çalakiyên xwe bidomînin. Gelê Botanê jî gotin em dixwazin agahiyekê ji Îmraliyê bigirin. Delegeyên ku tevli pêşhilbijartina Partiya Wekevî Demokrasiya Gelan dem Partî ya li navçeya Cizîra Şirnexê bûn, têkildarî tecrîdê axivîn, xwestin her kes dengê xwe bilind bike. Ji welatiyan Omer Yana got, Heta tecrîda li ser Birêz Ocalan ranebe, ji bo me jiyan nîne. Heta gahî jê neyê girtin, Çareserî jî pêkar nîne. Em li pey wî û doza wî ne, ji xeynî vê tu çareseriyên din nînin. Sidika Erden bal kişand ser grevên birçîbûnê yên li girtîgehan, got, Xwedîderketina li daxwazên girtiyan erka her kesên demokratîxwaz e. Zarokên me bi rojayê li dijî vê tecrîdê di greva birçîbûnê de ne, divê daxwazên wan bêne qebûlkirin û tecrîd bi dawî bibe. Welatiya bi navê Ayşe Avşar jî got bila Apoyê me bê berdan û aramî çêbibe, heke deriyê Îmrali vebû wê deriyê hemû zindanan jî vebin. Omer Küçük jî bal kişand ser tifaqiya gelê Kurd û diyar kir ku bêtifaqî tecrîdê girantir dike. Heke ew nakokî û bêtifaqiya di nava gelê Kurd de bi dawî bibe, em ê bikaribin deriyê Îmraliyê jî vekin. Emîn Dalmiş jî got heke ku Apo bê berdan wê li vî welatî pirsgirêkek nemîne. Hemî teva Apo ve girêdayî. Em Apo ve girêdayî. Hecî jiyana Apo nebe jiyana me jî nîne. Jiyana me qet tune tune. Qayîma hatiye ser me em êxsîr girtî. Bo Tirkiye em êxsîr girtî. Çiko me tu dizî neke, me tu xeta neke, me tu tişt negotiye. Em êxsîr girtîn, em êxsîrê Tirkiyeyê ne. Xewa min nayê Apo ez niza çi jî. Di çarçova pêngava ji Rêber Apo re Azadî ji Şengalê re Xweserî de hefteya xwendina ramanên Rêber Abdullah Ocalan li Şengalê hate destpêkirin. Doh li Xanê Sorê parêznameyên Rêber Ocalan hatin xwendin û bang li tevahiyê xelkê Şengalê hat kirin ku ramanên Rêbertiyê bixwînin û nas bikin. Dinê we çîne hûn ê çi li ser bêjin? Her yekê mesela însanekî binê çi xeta fikrî wî çawa bê lazim her yekê însanekî ji wan nêrînê xwe li ser van risalo û galegala wî hatî hûn bêjin yanî her çend sala li hepsê de bû jiyaneka çawa li hepsê de derbas kir zehmeteka çawa li hepsê de derbas kiriye. Ew ê ji we re xwendin, hûn jî nêrînê xwe bêjin. Çawa ku tê zanîn destana Derwêşê Evdî di şexsê Ebdulê de berxwedana hêvîjêbir ya hem êzdiyên dawî û hem jî di şexsê wan de kurdîtiya li dijî asîmîlasyonî îmhayê hewl dide ser piyan bimîne îfade dike. Tevî ku bi devê Hozanê Mêr tê gotin, her gotina Ebûlê mîna nefesdayîna dawî ya çandeke hezarsalan li ser piyan mabû xuya dike. Derwêş her cara xwe ji çiyayên Şengalê berda deşta Mûsilê tê ew qasî kûr a dîrokî û civakî îfade bike. Bi ya min ev yek ji pirsgirêka bingehîn a wêjeya Kurd e. Kurdistaniyên li Ewropa jî gotin divê êrîşên li ser Kurdistanê tavilê bi dawî bibin. Kurdistaniyên li Ewropa dawiya vê hefteyê jî li dijî tecrîdê û li hember dagirkeriya li ser Kurdistanê li qadan bûn. Her wiha çalakiya greva birçîbûnê ya girtiyên pkk û PAJK'ê jî silav kirin. Li bajarê Fransa Bordeaux û bajarê Almanya Bremenê Kurdistanî di çalakiya li dijî êrîşên dagirkeriyê de hatin gel hev ji bo şermezarkirina êrîşên dagirkeriyê. Yên dewleta Tirk ên li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê, aktîvîstên Tevgera Ciwanên Şoreşger TCŞ û Ciwanên Înternasyonalîst li bajarê Bremen yê Almanyayê meşiyan. Li Bordeaux jî Kurdistaniyên li stasyona Saint Gallen Saint Jean hatin ba hev, bi berzkirina dirûşman meşiyan sûcê şer ên dewleta Tirk teşhîr kirin. Li bajarê herî mezin yê Kanada Toronto jî çalakiyên konvedanê û protestoyên ku ev hefteyeke li dijî êrîş û bombebarana dewleta Tirk a dagirker û ji bo azadiya Abdullah Ocalan dewam dikir bi meşeke dirêj bi dawî bûn. Kurdistanî û dostên wan li avahiya şaredariya li navenda bajêr hatin ba hev û heta qada Dundas meşiyan. Di daxuyaniya hat dayîn de hat destnîşankirin ku dewleta Tirk a faşîst bi êrîşa li dijî sivîlên bêguneh hewl dide têkçûna xwe ya li qada şer veşêre. Hat gotin li hemberî MHP-AKP ya faşîst divê hêzên navneteweyî jî bikevin nava liv û tevgerê. Divê di zûtirîn demê de ev êrîşên li dijî Kurdan bi dawî bibin û qada hewayî ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê were girtin. Divê herêmeke qedexe ya firînê bê ragihandin û pirsgirêka Kurd bi diyalog û muzakereyê were çareserkirin. Bijî berxwedana zindana! Bijî berxwedana zindana! Birêgudarnêjan nûçeyên hilbijartinê em dewam dikin. Encamên pêşhilbijartinê yên Dem Partî li gelek navendan diyar bûn. Li Amed û navçeyên wê doh bi hezaran kes carek din çûn ser sindoqan. Li derveyê navendê namzetên hevşaredariyê yên navçeyan diyar bûn. Namzetên navçeyan ên ji aliyê gel ve hatin hilbijartin wiha ne, Yenîşehîr Safiye Akdağ û Mehmet Ergün, Bismil, Mizgîn Ekîncî, Güven Tanrıkulu, Sûr, Fatma Önkol û Adnan Orhan, Erxenî Şiyar Guldîken û Bîrsen Azad Bayar, Farqîn Qadrî Esen û Sevîm Bîçîcî, Hênê Abnullah Demîr û Fesîle Narîn, Hezro, Hasîbe Yazdik, Erhan Güven, Karaz, Mehmet Şik Evînay, Pasûr, Fatma Ay, Murat Îpek, Licê, Dîlek Diyar, Ozer û Firat Demîr, Gêl, Bahar Karakaş, Ûlû Zülküf Polat, Xana Axpar, Semra Akyüz û Mehmet Ulus, Rezan, Leyla Ayaz û Sîraç Çelîk, Peyas, Bêrîvan Gülşen Sincar û Cengîz Dündar. Li Pîranê jî wê namzed paşê werin eşkerekirin. Li navçeyên Rihayê, Pirsûs û Hewengê jî gel ji bo tûra duyemîn li ser sindoqan bû. Piştî hejmartina dengan namzetên her du navçeyan diyar bûn. Li Pirsûsê Ayten Kaya û Abdulkadîr Ercan. Li Hewagê jî Aygul Kapikayal û Îsmaîl Yildiz bûn namzetê hevşaredariyê yên dem Partî. Li Amedê jî di tûra duyemîn de jî encam nehate bidestxistin û ma sibehê. Qeyûmê Amedê gelek neguhêzbar dewr kirin. Şaredariya Bajarê Mezin ya Amedê ya di bin rêveberiya qeyûman de beriya hilbijartinên herêmî yên 31 Adarê gelek neguhêzbar dewr kirin. Bi biryara di dehê çile de Mala Zanînê ya Alî Emîrî, Mala Zanînê ya Navendî, Lîseya Akademiyê ya Şehîd Alî Gafarokan, Kafeya Pirtûkan ya. Tema Parkê, Parka Kardeşlîk û Kafeya Pirtûkan ya Qada Kentê dewrê Midûriyeta Perwerdeyê ya bajêr kirin. Di biryarê de hat diyarkirin ku neguhêzbar ji bo 25 salan hatine dewrkirin. Rêveberiya qeyûm di nehê çile de jî neguhêzbara li ser parsela bi hejmara 275 ya girava Sifir ku li taxa Alî Pinar ya navçeya Rezanê ye bê berdêl dewrî xezîneya maliyeyê kiribû. Parlamenter Huseyîn Olan got AKP li Xelatê bi zêdekirina nifûsê demografiyê jî diguhere. Belê AKP beriya hilbijartinan bi planên zêdekirina dengan re planên nijadkujiya Kurdan jî hûnandine û berdewam dike. Bi bicihkirina Tirkên Ahiskayî li Betlîsê hewldanên demografiya bajêr jî dimeşîne. Parlamenterê dem Partiyê Betlîsê Huseyîn Olan di rûniştina asayî ya Meclîsa Giştî de axivî got li navçeya Xelatê bicihkirina Tirkên Ahiskayî hemleyeke ji bo hilbijartinan e û mudaxaleyeke metirsîdar e. Huseyîn Olan ragihand ku parselên li Yenîköpruyê Xelatê û derdora wê ji bo bicihkirina Tirkên Ahiskayê di civîna asayî ya Meclîsa Giştî de bêyî werin kontrolkirin û nîqaşkirin di du rojan de ji îmarê re hatine vekirin. Erdê 152 donimî ku wê ji îmarê re were vekirin ji erdê çandiniyê û mêrgan pêk tê û erdê 123 donimî ku li rex wî erdî ye qada xwezayî ye ku hewceye bê parastin. Ev erd di heman demê de çavkaniyên ava vexwarinê ya Xelatê jî dabîn dike. Huseyîn Olan got di sala 2015 de bi biryara Serokkomarî 72 malbatên Ahiskayî anîn û li Xelatê bi cih kirin û ji aliyê TOKÎ ve ji bo van malbatan xanî hatin çêkirin. Vê carê jî dewlet plan dike ku 3000 koçberên din ên Ahiskayî li herêmê bi cih bike. Ev malbatên berbehs ji 500 û 600 kesan pêk tên. Ev yek rasterast guhertina demografîk a Xelatê ye. AKP bi van planên qirêj hewl dide di hilbijartinên herêmî de dengên xwe li herêmê zêde bike û nifûsa Kurdan li herêmê kêm bike. Huseyîn Olan derbarê vê mijarê de pêşnûmepirsek ji parlamenê re pêşkêş kir û ev yek anî ziman. Xelat bajarekî Kurdan e, zêdebûna nifûsê wê eşker nifûsa wê eşkere ye. Dixwazin rasterast vê reseniya wê biguherînin. Gelekî bi lez û bi plan tevdigerin. Dixwazin li Kurdistanê bi van riyên qirêj qadên nû ji xwe re vekin. Eşkere ye ku wê vê yekê li ser Xelatê bikin û ev gavên destpêkê ne. Her wiha li herêma tevahiya herêma Serhedê beriya hilbijartinan AKP di neh mehan de 58,945 hilbijêr veguhêstine. Li bajarên Serhedê ku AKP di hilbijartinan de encama ku dixwest bi dest nexe naxe di neh mehên dawî de li bajarên mîna Wan, Agirî, Betlîs, Mûş, Qers, Îdir, Erdexan û Colemêrgê 58,945 deng veguhêstin. Komîsyona Rêveberiyên Herêmî ya dem Partiyê di rapora têkildarî liv û tevgera hilbijêran a herêma Serhedê de tespît kir ku di neh mehên dawî de 38,945 hilbijêran hatine veguhestin. Di hilbijartinên giştî yên çardeh Gulana 2023 yan de li bajarên Serhedê du milyon û 270,702 hilbijêr hebûn, ev hejmar niha bûye du milyon û 229,647 an. Li Îdirê 932 kesan ne ji bajêr veguhestin taxên navçeya Beşanê. Gelek ji wan leşker û polîs in. Li Agirê bajarê ku 9409 hilbijêr hatin veguhestin, hezar kes li hêzên ewlekariyê hatin qeydkirin. Li Erziromê hejmara ku di hilbijartinên çardeh Gulanê de 218451 bû, beriya hilbijartina herêmî derket 220176 kesî. Dîsa li navçeya Qereçoban li navnîşana bi hejmara çardan a Cadeya Gundiz a li taxa Hacîler ku avahiya cemaweriyê ya artêşa Tirkê hejmara hilbijêran a sê kes derket 257 kesî. Li Colemêrgê û navçeyên wê di neh mehên dawî de 10,832 hilbijêran hatin veguhestin. Li navçeya Çelê jî di hilbijartinên çardeh Gulanê de 1594 kesên ku weke hilbijêrên li dervî welat hatin qeydkirin. weke 2024 hilbijêrên nava welat hatin qeydkirin. Li Şemzînanê jî bi heman awayî 892 kesên ku di hilbijartinên çardê Gulana 2023 de weke hilbijêrên dervî welat hatin qeydkirin, weke 2024 hilbijêrên nava welat hatin qeydkirin. Bi veguhestina leşker û polîsan a bajaroka bajargehê weke hilbijêrên veguhestî, rêjeya nifûsê ya colemergiyên li bajarokê derket 48%an. Li Qersê ku hejmara hilbijêrên çardê Gulanê 13 bû, di nava neh mehan de bû 3005 kes. Li Mûşê navçeya Melezgerê di nava şeş mehan de 569 leşker û polîs weke hilbijêr hatin veguhestin. Li Wanê di hilbijartinên giştî yên çardê Gulanê de 707,454 kes weke hilbijêr hebûn. Ev hejmar di nava neh mehên dawî de bû 718,277 an. Li Wanê û navçeyên wê bi komî 10,823 kes weke hilbijêr hatin veguhestin. Li Erdexanê û navçeyên wê bi komî 1077 kes hatin veguhestin. Li Bedlîsê û navçeyên wê di neh mehên dawî de 6799 kes weke hilbijêr hatin veguhestin. Jinan Şehîd Zelal Zagros bi bîr anî banga bilindkirina têkoşînê kirin. Li Başûrê Kurdistanê dewleta Tirk ya faşîst bi alîkariya PDK jinên şoreşgerên Kurd dike hedef û wan qetil dike. Jinên toşkoşer û endamên partî û rêxistinên azadîxwaz helwest nîşan didin. Ev qetlîam û şermezar kirin. Endama Encumena Nûnertiya PYD'ê li Başûrê Kurdistanê Yêrîvan Mihemed qetilkirina jinan şermezar kir û got metirsiya kuştinê li ser her jinekê heye ku bixwaze dengê xwe derxe. Li hember vê yekê em bang li jinan dikin ku hebûna xwe wekî jin bi rêxistin bikin. Divê em bi bîr bînin ku ev gefa kuştinê ne tenê li ser jinên Rojava, li ser jinên tevahiya Kurdistanê heye. Endama Komîteya Rêveberiya Tevger Azadiya Azadiyê Tara Rezayî jî diyar kir ku bi qetilkirina çalakvana siyasî Heval Zelal xuya dibe ku li ku derê jina azad hebe wê were hedefgirtin. Başûrê Kurdistanê bûye cihê qetilkirina jinan lê kuştina Heval Zelal peyamek bû ku dewleta Tirk ya faşîst da Kurdên Kerkûkê ku hûn çiqas tê bikoşin jî em ê we qetil bikin. Tara Rezayî jî ev suîkast bi qetilkirina Sakîne Cansiz, Nagîhan Akarsel û Evîn Goyî ve girê da û got, Dijminê me jina azad li ku dibe bila bibe qetil dike û ji cewher û axa wê qut dike. Her ku welatek tê dagirkirin dijmin ewil hêza jinan dike armanc. Her çar parçeyên Kurdistanê yek in û heya serkeftinê jî wê têkoşîna me berdewam bike. Gerîlayên Azadiya Kurdistanê bi çalakiya operasyonên şoreşgerî rê nadin. Dagirkeriya dewleta Tirk ya dagirker welatiyên bajarokê Kelarê derbarê berxwedan û têkoşîna bêhempa ya gerîlayan de diyar kirin ku ger gerîla nebin dewleta Tirk wê Başûrê Kurdistanê dagir bike û gotin serkeftinên gerîla yên vê dawiyê îspat kirin ku çek û teknolojiya pêşketî nikare wêrekiya ji pola ya gerîla têk bibe. گری هەڤاڵان و گەریلاکان لە سەر چیاکان بەرگری لە هەموو خاکی کوردستان و هێرشی دەوڵەتی تورکیا ئەگەر ئەگەر بە ئەو بەرگریە نەبێت ڕەنگە تەواوی باشووری کوردستان بگرێتەوە و بۆیە ئەو بەرگریە ئێمە بەرز دەنرخێنین و لەم لەم دوایانەدا بەرگریەکی بوو چالاکیەکی زۆر باش کرا جێگەی دەستخۆشیە یانی پێویستەکە مادی و مەعنەوی ئێمە پشتگیری هەڤاڵان هەڤاڵانی چیا بکەین و دەوڵەتی تورکیا بە تەنها لە لە چیاکان ناوەستێ ئەگەر ئەو بەرگری نەبێت تەواوی باشووری کوردستان داگیرەکە و تورکیا ئێستا لە قەیرانێکی ئابووری و سیاسیدایە بۆیە ئەو ئەو هێرشانە ئەکات بۆ ئەوەی چاوی خەڵکەکەی خۆی لەسەر دەسەڵاتدارێتی ئاکەپە و مەهەپە لابچێت بۆیە ئەو بەرگری ئێمە بەرز نرخێنین و بەرگرێکی زۆر باشە و جێگەی دەستخۆشیە لە هەڤاڵان بکرێت. بەم دوایانە ئەو ئەو شکستانەی دەوڵەتی تورکیا هەم لە ڕووی عەسکەری و هەم لە ڕووی سیاسیەوە شکستی هێناوە و تورکیا لە قەیرانێکی سیاسی عەسکەری ئابووریدایە بۆیە ئەوێ بەم بەم هێرشانە قەرەبی ئەو ئەو شکستانەی خۆی بکاتەوە بەڵام خۆشبەختانە هێزی گەریلا هێزی بەرگری لە خاکی کوردستان ڕۆژ بە ڕۆژ زیاتر ئەچنە چیاکان و و پاکتاوی هێزی داگیرکەر دەکەنەوە. سوپای تورکی داگیرکەر کاتێک لە بەرامبەر گەریلا تێدەشکێ، دەچێ لە ڕۆژاوای کوردستان دامەزراوە مەدەنیەکان و شوێنە مەدەنیەکان دەکاتە ئامانج، ئەوش نیشانەی شکستێکی گەورەی. ئەو سوپایەیە. ئەو سوپایە نزیکەی 40 ساڵە زیاترە هەوڵی داوە گەریلا لەناو ببا. خەونی دەیان سەرکردە و سەرۆک وەزیرانی تورکیای خەونەکانی خستە چاڵ. نەیتوانیە ئەو خەونانەیان بێتە دی کە گەریلا لەناو بن. چون گەریلا ئیرادەیەکی پۆڵایینی هەیە. گەریلا گەریلا هێزی گەلە، گەلیش وە ئاسانی پشتگیری خۆی بەرنادا لە گەریلا. هیوای سەرکەوتن و سەرفرازی زیاتر بۆ گەریلا دەخوازم. دیارە سوپای تورکیا وەکو ئینکارکردنی گەلی کورد بە درێژایی مێژوو ئامادەیە یعنی لە بەرامبەر گەریلا چەندە شکست دەخوا هەر یعنی ناوەستێ، بەڵام گەریلاش سەلماندی بۆیان لەم چەند ڕۆژەیە ڕابردووە کە تەکنۆلۆجیا و ئەو هەموو سەربازە و ئەو هەموو کەرەسە پێداویستیان لە بەردەستیان نەیانتوانیە گەریلا تێبشکێن. Fedayîtiya gerîla di asta herî bilind a dîroka Kurdistanê de ye. Ev sernavê nivîsa rojnamevan Şiyar Dêrsim e û wiha dewam dike. Gerîlayên Azadiya Kurdistanê salên dawî di asta herî bilind a dîroka Kurd de fedakariyê dikin. Di dîroka Kurdistanê de fedayîtî tu carî negihîştiye vê astê. Vê rastiyê ewladên herî bedew ên vî gelî di rastiya rêbertiyê de têgihîştîne û xwe gihandina vê astê. Faşîzma AKP, MHP û çapemeniya wan a şerê taybet mirina leşkeran vedişêrin û hewl didin serkeftî û hêza gerîlayên Kurd veşêrin. Medya şerê taybet ya Tirk êrîşên hewayî û bejayî di çarçova şerê psîkolojîk de didin û raya giştî ya li Tirkiye û cîhanê dixapînin. Dîsa jî nikarin hêza gerîla veşêrin û nikarin têkçûna faşîzmê veşêrin. Çiqasî hewl bidin ku rastiyan veşêrin jî dema rayedarên desthilatdarî û dewletê daxuyaniyan didin, têkçûna wan di rûyê wan û gotinên wan de diyar dibe. Gelê Kurd jî di şexsê gerîla de şoreşeke ji nû ve hebûnê dijî û di şexsê gerîla de xwe ji nû ve diafirîne. Dibe xwedî feraset, helwest, pîvan û jiyaneke nû. Li ser bingeha pîvanên azadiya Rêber Apo ji nû ve xwe ava dike. Lê li ber xwe dide, jin û ciwanên Kurd têkoşînê didin. Şerê gelê rasteqîn berxwedana gel bi pêşengiya gerîla pêk tê. Di vê serdemê de rastiya gelê şoreşger û berxwedêr jî hatiye afirandin. Êdî diyar e ku ci nava civaka Kurd çand, exlaq, ruh, hest û nirxên wê de li ser bingeha hişmendiya azadiya Rêber Apo guheriye û tê guhertin. Mejiyê ku mêtingerî, sîstema desthilatdarî, dewletperest û neteweperest tê hilweşandin. Dijmin çiqasî bi rengekî giştî êrîş dike jî çavkaniya hêzên rasteqîna gelê Kurd pkk û PAŞK bi ruhê berxwedanê hişmendî, yekitî, îrade, îdeal, rêxistinî, amûr û bi ruhê Apoyî berxwedanê dike. Ev 19 roj in ku desthilata PDK'ê çarenûsa Silêman eşkere nake. Edîtorê Beşa Erebî ya Rojnewsê Silêman Ehmed 20 Cotmehê de 25 Cotmehê de ji deriyê Pêşxaboriyê Sêmalka ji aliyê hêzên PDK'ê de hat revandin. Ev sê mehan agahî jê tune ye. Hefteyek piştî windabûna Silêman Ehmed asayîşa PDK'ya Dihokê bi daxuyeke tijî derew gotibû wan rojnamevan Silêman Ehmed ne ji ber karê wî yê rojnamevaniyê girtiye. Bi vî awayî eşkere gefa cezakirinê li rojnamevan Silêman Ehmed xwarin û mikir hatin ku ew revandine. Silêman Ehmed ev nêzî sê sal nêzî sê salan e di beşa erebî ya Rojnewsê de dixebite. Li gel ku bertek û helwestên li dijî revandina wî zêde dibin û her diçe guman û fikarên li ser jiyana wî zêdetir dibin jî PDK û Desthilatdariya Herêma Başûrê Kurdistanê derbarê rewşa wî de tu agahiyan nadin. Ji parêzerên Silêman, Nerîman Ehmed piştî demekê ji Rojnewsê re axivî bû got ji dema revandina Silêman ve ew hewl didin ku wî bibînin û dosyeyê bixwînin jê lê ji aliyê PDK'ê ve tu bersiv nayê dayîn. Li Kerkûkê li çalakiya li taxa Newrozê di roja 21emîn de didome çalakiya konvedanê ya xelkê taxa Newroz ya Kerkûkê li dijî dagirkirin û erebkirinê ji aliyê artêşa Iraqê ve 21 roj in bênav berdewam dike. Piştî artêşa Iraqê kete taxa Newroz ya Kerkûkê daxwaz kir ku xelk malê xwe vala bikin û biçin piştre ereban di malên kurdan de bi cih bikin û kurdên taxê li dijî hewldanên dagirkirin û erebkirinê dest bi çalakiyê kirine û kom vedane. Artêşa Iraqê heft xaniyên li taxê bi wesayîtên zirxî dorpêç kirine, zemt kirine. Li hemberî berxwedana gel, leşkeran malên li taxê yên dagirkirî vala nekirine. Xelkê taxa Newrozê diyar kirin ku piştî rixandina rejîma Baasê jî artêşa Iraqê dixwaze wan ji cih û warê wan bike û koçberkirin û taxa wan dagirkeriyê bike. Xelkên taxê gotin em qebûl nakin ku artêşê artêşa Iraqê dest deyne ser xaniyên me û erebên ereban di xaniyên me de bi cih bike. Li taxa Newroz ya Kerkûkê 200 malên Kurdan hene û tax bi giştî Kurd in. Di dema rejîma Baasê de jî Kurdên li taxa Newroz li dijî kiryarên rejîmê derketin lê zora rejîma Baasê ew mecbûr kirin û koçî Hewlêr û Silêmaniyê bibin. Piştî rejîma Baasê jî rûxiya em gotin em vegeriyan cih warê xwe û em destûrê nadin ku ereban bînin di malên me de bi cih bikin. Jinan li Dêra Zorê Hevpeymana Civakî ya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê xwendin. Endamên saziyên sivîl û leşkerî tevlê bûn. Beriya civînê Seroka Komîteya Jinan ya Meclîsa Sivîl El Fatma El Hisên axivî. Got di çarçova bersiv bersivandina daxwazên welatiyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê de ku dixwazin pergaleke demokratîk ji bo Sûriyeya pêşerojê ava bikin, hevpeymana civakî hate erêkirin. Piştî xwendina bendên hevpeymanê jinên beşdar hevpeyman bi erênî nirxandin, bi taybet benda têkildarî rêjeya tevlêbûna jinan di saziyan de ku 50% ye. Li Efrînê hovîtiyeke din ji ber ku deqa agir li ser laşê wê hebû laşê wê laşê wî perçe kirin. Leşkerên artêşa Tirk û çeteyên wan hevjînê Henîfe Qedrî Seydo digirin û parçe dikin. Henîfe Qedrî Seydo diyar kir ku di 16 Adara 2018 de tevli malbata xwe Ji Efrînê diçin Şehba, piştî du rojan hevjînê wê di hejdî Adarê de vedigere Efrînê, piştî çar rojan jî ciran lê digerin û gotin leşkerên Tirk û çeteyên hevjînê wê bi awayekî hovane kuştine. Henîfe ji wan daxwaz dike ku wêneyên wî jê re bişînin da ku ji agahiyê piştrast bibe lê çeteyan destûr neda ku kesek wêneyê cenaze bikişîne. Cîranan ji Henîfe re gotin leşkerên Tirk û çeteyan hevjînê te li malê girtin û heta bi çaryana Kawê Hesinkar bi erdê de kaş kirin û birin piştî îşkenceyê hovane jî ew bi guleyan kuştin. Henîfe Qedrî Seydo got, Rojekê piştî Newrozê hevjînê min li pêşiya peykerê Kaweyê Hesinkar kuştine. Li ser milê hevjînê min deqa agir hebû û nîşaneya Newrozê û Kurdîtiyê hebû. Ji ber wê deqê bi qestî ew li wê derê di wê demê de kuştin. Xwestî nebêjin nabe Kurd mafên xwe bi dest bixin û gel bitirsînin. Piştî kuştinê li erdê hiştin du re xizm û cîranan 23 siyadarê hevjînê min veşartine. Yekîneyên Parastina Sivîl YPS li Stenbolê çalakiyê pêk anîn. Derheqê çalakiyê de YPS agahî got, agahî da got, Yekîneya me ya Şehîd Nûrî Yekta Li Arnavutkoya Stenbolê çalakiyek li dar xist, di hedefa yekîneyê de faşîstên MHP'yî hebûn. Di encama çalakiyê de wesayîta faşîstê MHP'yî yê bi navê Dursun Çınar şewitî. YPS'ê got wê çalakiyên me li dijî faşîst û nokeran bê navber dewam bikin. Encamên hilbijartinên encûmenên parêzgehên Iraqê hatin erêkirin. Komîsyona Hilbijartinan encama dawî 29 Kanûnê ragihandibû. Navê partî û namzetê serkeftî belav kiribûn. Piştî encaman li gelek deveran gelek aliyan îtiraz kiribûn. Derheqê mijarê de Serokê Komîsyona Bilind ya Serbixwe Ömer Ehmed daxuyanî da û got îtirazên piştî hilbijartinê hatin kirin jî tu guhertinek li ser encaman çênekiriye. Ji ber vê encamên hilbijartina encûmenên parêzgehan hate erêkirin. Hejdê Kanûna 2023 de hilbijartina encûmenên parêzgehên Iraqê pêk hatibû. Li Îranê leşkerek leşkerekî pênc hevalên xwe kuştin. Fermandarê Biryargeha Herêmî ya Başûr Rojhilatê Artêşa Îranê Emir Xulam Eliyan li ser bûyerê ji medya Îranê re axivî, got doh bi şev li Kirman Leşkerekî li cihê ku leşker lê radizan gule li hevalên xwe reşandiye û pênc leşker kuştine. Li gorî Elî Xulam sedema bûyerê nayê zanîn ji bo girtina leşkerê lêgerîn hatiye destpêkirin. Li gorî aliyê din li aliyê din li gorî medya Îranê beriya niha demeke kurt li herêma pîşesaziya Germsarî ya ser bi herêma. şehristanî ya Îranê ve teqînek mezin çêbûye. Çavkaniyê ragihand ku piştî bûyerê tîmên agirkuş û beşa lezgîn ji bo cihê bûyerê hatine veguhestin, derbarê ziyanan de tu agahiya nehate bidestxistin. Her wiha derbarê sedema bûyerê de jî heya niha agahî nehatiye belavkirin. Û nûçeya dawiyê li Çînê erd şemitî 47 kesan jiyana xwe ji dest da. Li gor Ajansa Nûçeyan ya Çînê trajedî li gundê Liangsuhî yê li navçeya Zhenxiongê serê sibehê qewimî û bandor li 18 malan kir. Hat ragihandin 47 kes di binê axê de mane û jiyana xwe ji dest dane. Saziya Weşanê ya Dewletê, CCTV, got zêdeyî 200 kes bi rengekî lezgîn hatin veguhestin wesayîtên arkujiyê û wezîfedarên rizgarkirinê ji bo karên lêgerîn û rizgarkirinê hatin seferberkirin. Bikarhênerên tevna medya civakî ya Çînê Douyin dîmen weşandin tê de gundekî çiyê tê dîtin ku bi berfê girtiye û ji ber hezazê xaniyên li gund kêm têne dîtin. Li gorî CCTV Serokdewletê Çînê Xi Jinping ferman da ku xizmetên rizgarkirinê ji bo kêmkirina windahiyan her tiştî bikin. Yunan eyaleteke çiyayî ye ku gelek komên etnîkî lê hene û hîn jî yek ji eyaletên herî xizan ê Çînê ye.